Çalakiyên ji boî zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistan û Tirkiye berdewam in temaşevanê nêjal parêzgeha Wanê li Bakurê Kurdistanê Komeleya Bipêşvebirina Çand û zimanê Kurdî Kurdîgeh belavokên ku daxwaza perwerdeya zimanê Kurdî dikin li ser xelkê wî bajarî dabeş kirin. Li navenda parêzgeha Wanê xebatkarên Kurdîgehê li gel parlamenterên Dem Partiyê Mehmûd Dîndar û Zülküf û Çar xwenîşandanek kirin. Beşdar heta kolana Cumhuriyetê meşiyan belavokên ku behsa girîngiya perwerdeya zimanê dayîkê dikin belav kirin. Rêkxistina Dem Partiyê ya Wanê li ser hesabê xwe yê Xê di derbarê çalakiyê de peyamek û dîmen jî belav kirine diyar kiriye ku perwerdeya bi zimanê dayîkê bi Kurdî mafê gelê Kurd yê herî pîroz e û ew ê li her derê zimanê xwe biparêzin. Xwenîşandan û çalakiyên ku bi mebesta daxwaza perwerdeya bi zimanê Kurdî têne kirin li seran serê Bakurê Kurdistanê berdewamin.